Hevdê tîrmehê roja herî germa dîrokê bû ku li seranserê dinyayê. Ew roj pîlaya germê tomar şikand. Amed her havîn pir germ e. Li pêla germa cîhanê bandora xwe li ser jiyana rojane jî dike. Di nav seyareyak de navê rojê piştî nîvroyê pîlaya germê li Amedê 47 derece ye. Kolan û meydanên ku her gavê ji mirovan mişt bûn ji ber germa zêde niha rojên tîrmehê de vixîvalane. Pêş mizgefta mezin, kolana gaziyê û nav Sûrê ji mirovan xalî ye. An piranî germa xwe em li ber ciyê hênik didin meşandinê. Zanî em xelîma nikarin bidin xebatê ji ber ku perî zêde ye. Xwe heta daha ku be 10 û 12 menê dikevin diran kevin hindira. Û zanin îsal demsal hinkî zêde germ e. Li spor dibêjin di nava rojê de dernekevin. Ê ku ne mecbûr in xweşgermê diparêzin û dernakevin. Li yên ku ji bo debera xwe li ser ma û seqem û germê de jî mecbûr in ji bo nanê xwe. Li firna ku nan dipêjin, devê tenûrê wekî agirê doje heye. Karkerên vê firnê dibêjin ku ji çend deqeya carkê diçin xwe bi avê hênik dikin. Valla germe da dakika carkê em çûn avê li xwe dikin ser çavê xwe dikin mecbûrî ama wa îdare dikin. Başka ya da idare nabe. Lendir çıkartına belki hafta derece gelmiyor lendirden. Zarokên li taxên sîteyan xwe li hewzê sîteyan da hênik dikin lê li bajêr her zarok ne ew qas bişansin. Kaniya Anzelê ku ava wê ji Qerejdağê tê û aveka cemid ye ji bo zarokên Sûrî weka pilaj e, berdevê behrê ye. Ji sibê heta êvarê hew zivala namîne. Ev kanî demek dirê ji bo tîmên agirvemirandinê çavkaniyek dewlemend bû. Lê şaredarî paşê vê dera kir park. Avaya cemdandî kela germa havînê hênik dike. Hin zarokên ku di avê de cemidîne xwe li ber tavê dirêj dikin. Wisa xuya dike ku kêf wan e. Xecî Jan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.